Roja ala Kurdistanê ye. Ji bo vê roja taybet ez dixwazim helbesta ala rengîn ji we re bixwînim. Ji berfa li ser zinarên gabar û cûdî, ji xwîna wan şehîdên Dersîm û Zîlan, ji rengên daristanên Barzan û Amed, tîrêcên singa wê ji roja Kurdistan. Bi tiliyên mîrê botan tu hat xêz kirin, çî delal û bedewe dilê min qurban. Xewna mîrê min bû, careke te bibîn. Li ser burca belek textê Bedîrxan. Sê salan li Ararat tu mayî li jor, bi xwe te xemiland ew deşt û zozan. Bi destên İhsan Nûrî û birayê heskî, tu bi qehremanî tu hatî hildan. Lê serhedê ka tu bêje min, maçî xweş bûn ew rojên ciwan. Ji bo Leyla Qasım te bûye kefen, ji te re xwe feda kir şêrê niştîman. Li ser stûnên te danîn legleg û bilbil, hêlînên xwe danîn bi kêfxweşî razan. Bi keda bavê mezin, bi keda Şêx Saîd, bi keda pêşmergeyên qaziyê Kurdan. Vayê em te dibînin li dihok û hewler, sernexşa li quntara paytexta baban. Vayê em te dibînin li Moskow û Washington, li Parîs û London, li cergê esman. Her wê ew roj bê û em ê te hildin, li her çar kinarên warê midiyan. Roniya çavên Elî, wa ala rengîn, Elî ji evîniya te bûye helbestwan. Roja ala rengîn pîroz be.